Ev bajarê hûn dibînin bajarê Amedê ye. Bajarê Amedê ji gelekî şaristaniyan ra mazovanî kiriye. Ev bajêr jî ji gelekî börên girîng ra şahîdî kiriye. Jiyana vê bajarê wekî navê xwe giran e. Em ji bo karê giran berê xwe didin navçeya Erxaniya Amedê. Ji bernameyê karên zor dem baş temaşevanê neja em bi bernameyek nû li pêşberî wene. Belê di bername xwe da em navçeya Erganiya Amedê ne. Wekî ku hûn dibînin em li bazarê ne. Hemû gel hûn zanin pêdiviyên xwe pazarê dikirin lê piştî ku pazar belav dibe çawa tê paqij kirin îro em ê bi hevdûra biceribînin kerem kin em dest pê bikin. Heta ku bazar belav nebe karkerên paqijiyê nikarin dest bi kar bikin. Bazar jî piştî ku roj diçe û tarî dikeve erdê belav dibe û kesên ku li bazarê dixebitin tebelên xwe didin hev û diçin malên xwe. Dema bazar belav dibe kolan hemî nav çopê û qirêjiyê de dimîne. Ev qirêjiya hûn dibînin bi keda karkerên paqijiyê û di tarîtiya şevê da tê paqijkirin. Dest paqijîya bazarê kir kêkê Kadir Cemme'ye namê çi bikin? Di serê da bazar jî şûn mala xwe. Em paqija bikin dura tê de şot tankir. Ondan sonra me giş biqedînin ava xwe jî lê dixînin dişon. Niha gava me yekem çi ye em ê bi desta bi firçeyê? Bi firçe em temiz dikin. Tamam wisa Karê me firçeyê. em dest pê bikin. Hayaciyekî. Heya jêrê me paqij kirin wisa hayaciyek û biqede. Çawa dikin em kêkê Kadir? Lê xeber her. Awsa. Bi serê firçe. Ê ku pêva mane? Hinek? Hinek jê naçin. Em kom dikin ne telciyekî? Em kom. Piştî ku em kom dikin çi dide? Kêkê Kadir çima em kom dikin veya veya? Em veya kom dikin pawka erebê em disekin me komê xwe bavên erebê. İşi erebê qediyan ba tankêrê dikin. Ew were ji me re bişo. Belê. Avê kêgê em îşo bikin em merin mala xwe. Çend saat dom dike mesela? Bağlıyı temizliği, bağlıyı kar. Belen nakır. İro qirêj zor ne zapında? Tu hero dixebitî wisa? Şol çanar. Hero bir karar kını. Ve kara da hazaru nadama baştakır. Nav xabata ayeti şaredariya Ergani me xabat dest pekir. Bari tedi işte me çağa pakşi kir. Temaşevanên nejana xwazim tiştekî parve bikim gora. Ji ber ku ev çop hemû naylon e, ew naylon bi erdêva digire, ji ber ku bi erdêva jî digire, hêkî paqijkirina wî û kaşkirina wî zortir û girantir dibe.
haya kot kadar millete nayşi. Çen nayşı. Değişi ne? Vay. Kare rahat heyi. Nafkodu kareki geleki zore. Bileyim, fırtık mırtıkleme çiviyen malama şevtiye. Tu bu çend sala vikaret ki kadar? Tabii o 10 saat kad ya. Desa. Eri. Beyte maşavan neja brasit serida em ketin nav pazareki geleki du derejeye yakul erkaniye tedanitin her seşem ev pazar tedanitin em ketin nav pazarı di pazarı da mefrşe ho biyek ev çopa ku karkerin ku şevek hatay var pazarı xodanit bun o çopa anket bu erde mawana yek biyek kom kir u dani serhevdu. Acelame. Acele bakın araba anahtarın kenzani. Ha, Ama mecbur acele bakın bakın. eri. Acele ne ki nakada. Na kadar. Saat 2-4 saat ha. Nasıl ko Bekara. eger acele ne be? Kam bina hunarın ki. وقد نافر نبود Na. حیا بدایی به نافر کنه Cari haval doğasından 5 dakika kuna kudunun ardı. ایوانا صابه مالم رو خرد بود صابه Yo. Başka çarem ettim. Zuvarına ki jina kadın. ایجی بکارکران را جارنا بفرچه جارنا جیب دستا پاکشی دکم فرچه بازاری لگور فرچه اندن گرانتره تماشاوان نجانها بو دمک معنی کی پاکیجی خو کرد هنه کی مکوما چکر جوردا ام حیا جری بچن حیا کو بازار پاکیج بکن که جبرائیل مچن کوم چکر دسته کوم Medam kom çekir. شواد شگلک گرانج مش بومن گران تبراستی Rast gran kare zor. فرچه گرانه نه تنه کارج گرانه Grana bu zaten evkin konu. Bir çöpün konu. تگو هاوین گرانتره اف کارچ ما هاوین زورتره گرانتره Havin işte mogot ya. Sebze de halısı zani. Bele. Sebze de halısı döküm bu dar çöpü. Emj zahmet duyunu ve çavi. جا ارده جکرنا اینو سا Tabii ده پرچخه perçıkı de halısı tanıdığı dikşini serevdu kom dikine. Dikşini serevdu kom dikine zorlamış duna. نا دنگ اوراج ده دوی کو باران بباره چی ببه Mecburen şoğulum. باران يبا. بجي چی بجي والله. هم شغل على بيج دشن تمام من بشغلن كيك جبرايل Dek yazıyor, tabii dek yazıyor babalar. Her röportaj edik bana temizlik iyi. بينها ام هناكي لفدر قالك تشوبر نايلون قالك هات نافتن ديسا وشيناين شيناي هنا او جب ارديفا تنغرتن باجان هنا يسوتنا قالك تشتنا انها هر تشتا زور اف تشتن كوب ارديفا تن گرتن پرچخاندن او جبو پاخش کرنه که قدری جگو قالك زحمته جبر که يعني پاخش کرناوی زورتر ده ناجي براستي اسكارم بيجم كو جنا هذا ملي من دشي وند بينن نتنه خاخزو نايلون هنه بروج لبازار چات بفروتن چوپاوان لوره
û heya kar nexede em nikarin navber jî bidin ji ber ku erebeya çopê li benda me ye. Belê na kêk xadrî çawa bû heta na tu nekî westiyay Westanda çend ne wastım ha? nav xuda ne damayê Ha, wa bûm af. ez nabûm wek af yani pir zehmet e Zahmet et, na tabii. firingî li erdê ev firingî yê perçikandî ne Kaçkandın bana yok halısına. Der çöpü var. paqijî wan zortir e wisa ji gor qaxiz û tiştên dinan Rast. temaşevan ne ev firingiyên ku dibînin al erdê û perçikandî ne li gor çopên din gelekî zahmetin dîsa şînayî jî yê ku bi erdê ve tên perçekirin digirin ew jî zor e Fakir caniye ki fakir bu da fakir adrin doğum. di per davêjin erdê. Tavlacı yapısı. Yani dibe herkes baldar be ne olsa tabii. hassas tevgere. Mesela fakir te mesela dest çavdırı bir tek dest cibe bırak tek proje de baba. Beş kat tek işi bakın. Ama da adresin da önemli vardır. Wisa bemiş pazarcıya ji bêjin kesên ku karê pazartî dikin bila hassas tevgerin ji ber ku wekekê kadrê dibêje kesên ku nikarbin van firingiya bistênin tiştê ku bazar belav dibe tên û em pêdiviyên xwe wisa tiştên ku tên avêtin bicêtînin ji ber wê yekê baldariyek pir hesas lazim e. Temaşevan nejanha paqişkirina me pazarê berdewam dike em derbasî beşa xwe ya duyemîn bûn me heya jêrê çopa ku avêtûn erdê karkerên pazarê me avêtê jêr niha jî em komên ku me hazir kiriye Konu hazır kem davin Arabi. tamam ev çi ye melêve ne wisa me melêve bavêjin em niha davêjin ne wisa em dest pê bikirin bavêjin belê ev firçê xwe din bêra me jî bereye alîkî jî Okey, fırça bir. em desta çi bixine Poşetine bak. ka jî çêbin Bakıyor ya. tamam carekî em naylonê kaxizê wî digirin bênekî giran jî heye li wir kav de min kîjan elê kekê xat û yek çeke ez jî li gor te çekim wisa digirin ne Önde git ya, önde git. em ê wan komê ku me çekirî hemêya bavêjin ne wisa kekê xadirê piştî komê çi ye Temaşevan neja alîkî ji rewşa hewayê îro gelekî xirab e û hêdî baran jî dibare rojên wisa hê ev kar girantir dibe tamam niha rastî bênawî jî gelekî giran e kekê xadirê alîkî bên jî tê alîkî barkirina bi melefê jî gelekî giran e çima melef bêrina Bir endikidir. herê Ya hakki beçkili ne zani demri da bir rahat davetin et nuka pebavari. niha Am kaç tavin ya. niha çit ke ew erebe Kaçtı. kaç dike ne Kaç gündür metrijî kir ew kaç dike namın Kaç gündür. bênawî zêde tu ji bênawî aciz nabî hîn bûyî hînê bên bûyî newsa bi rastî piştê demek şunda mirov hênê bênawî jî dibe hînê vî karê jî dibe lê êmî destê min milê min bi hol gelekî deşîn Deşto. Valla gelekî deşîn Kare zor bu yani kare rahat ne kare. karê paqijê gelekî Kare pakıcı de insanı belki sanki hafif ama. erê ji dûr va Dula gavat hoş. Dula gavat hoş. Aynı usta ya. Tek evena advine çarayı. Eyvallah rastî ji sayda min ji dûr ve temaşa dikirin min ew xas giran nîne hêsan xuya dike lê Ev jendik kiba. Yiro Eri. vakit bazar edine daha karabalığı mesela.
daha çok daha fazla dert kebir. Dökülmeyi daha fazla dert kebir. Baran karime gram tırtke nasıl? Tabii baran ana mesela baran mübarese daha karime daha zordu bu. Dubare jî. Tabii. Ama çata fırça temiz kırsa zorluğu duyuyor. Daha temiz daha yani. Evet. Ya mesela ana zavayı fırçayla dahi dere. Eva avaşır buysa yaka ha yaka. Hayal eder kere. Ya. Yani ev na bazardaki unçen saatte bakış dikim. Hamali ki bir şey oluyor. İşte 2 saat dönüyor, 3 saat, abi 3 saat dönüyor, acele dikine. Ne evarıcı bu da ama saat ki çat 5 saat. Neyse yani saatteki bir Ona kare kadar abi. gori çarpın saate kare dinam te aspandın. Mecbur. Vallahi Hem rahatsız. acele bakış o terakım. Evet. Burası cüssaya. Dema çopla erdem mine بحيل روجا دني بينجي دنوسا بينا وجت دما كوب من روجا كدني ون حما لزو بزنه هلدن بينا وتي نوسا روجا دن نابه هون çöp erde بحيل Sonra mesela cidden mi? نانا اف çöp erde بمين سبه باقش بكن نابه Ne? قالت Yeri abi. Roj bana şehir mesela batı fırtına kavara bu sefer kamatan gibi pahalı dere her şey ki millet rahatsızdı bu. Ortalığı dağılmıştı, pisti ortalık. براستيجي كاركيرين Mecbur yani tüya geri rakit. كاركيرين باقجي لغور من كاركيرين هر كاري وان En بيروزه kare zor bana. o kare ki piroze yani Veya onu bin esçavat kevim. Tamam kalkın. Ez karkerim ama ez dixebitim sanki naxebitim. Valla temaşevarın da cazgelekî dixebitim. Hevalê me kameraman dimin tu hindik dixebitî lê ez gelekî dixebitim. Çar karkerên paxijiyê ku girêdayê şaredariya navçeya Erxaniyê ne her roj dema bazar belav dibe dikevin nav kolanê û heta dawiyê xebata xwe didomînin. Îro ez jî bi wan re paxijî dikim. Li gor min zehmetiya vî karê ew e ku heta paxijî bi dawî bibe bi desta têkirin. Temaşevarên neca hûn dibînin em nal ser kamyona çopê ne bi rastî beynekî gelekî giran jî tê. Em komên ku me berhev kir bû danît bû ser hevdû wana yek bi yek niha hûn dibînin davêjin kamyonê piştî ku ev xetiyan em ê bazara xwe bişon ê karê me bi dawî bibe. Belê. Netene mil dest pişt hemî laşê mirov deşî û divê mirov bêhna vî karê jî ji bîr neke di nav vî karê da behnekî gelekî giran heye. Piştî ku me çopa xwe kom kir û danî ser evdû gelekî girikê me çêbûn. Piştî wan girika erebeya çopê hat me bi bêrê û bi melefê wan çopê ku me kiribû girik avête nav erebê. Ev kar demekî dirêj dom kir bi rastî û dema avêtina çopa erebê jî gelekî zor bû û giran bû. Piştî ku me wan çopê xwe avête erebê, erebe çû ciyekî dinê. Em heşt kom ji çopê çêdikin û piştî kom diqede vê carê jî erebeya çopê tê û bi melêf û bêrê em çopa xwe davênin erebeyê. Ji ber ku rewşa hewayê jî xerab e heta ji destê me tê em lez dikin. Her ku em ber bi dawî vetên ez hew dikarim melefa destê xwe rakim ji ber êşawî. Belena wedît براستی ev karê paqişkirina bazarê gelekî zehmet û zor bû
Niha av teraşandın. Em geçtim beşa davi, beşa davi da me çopa vedere hemû berhev kir. Avete alî ki niha av teraşandın. Hedi paxişt ve em jî hedi bi dawî bikin. Piştî ku av hat reşandin nakede. Ji ber ku ew çopa ku yê biçûk mabiniye ku bi erdê ve hatine zelqandin hebe em car dine me wana bi destan jî firçe paxiş kin û em ê karê xwe bi dawî bikin. Piştî ku wan çopê ku me berhev kir bi karkerên ku paxijiya vê derê dikin me û avête erebê hêdî em ber bi dawî hatin. Piştî wî jî ereba avê kete nav vî bazarê û ereba avê av reşand û vî cadeya ku vî kolana ku her hefte pazar tê lêdanîn paxiş kir. Di beşa dawî da av ji erebê tê reşandin û dema reşandina avê bi dawî dibe em car din dikevin nav kolanê û kontrol dikin ka paqij bûye an jî nebûye. Ji ber vê kara zehmetiyek me kişandî em bêçe bi kurmacî em bêçe bi Tirkî bêjin. Ge fıtık mıtık me açıyor, kreşleme çivi, bir rahatsızlığı me ye. Be piştame de rahatsız ye. Ve kaydayım şoğlanan işi kare belediye şeredari bir kaydayı. Hizmet mecbur bakitu yani. Hizmet mecbur hizmet yan bakın yani. Başka kare rahat tüney, la derki var yani. Kare rahat tübe az saat ki 5 2 saat ne şu tu mecbur tu kare خوب ki yani. Temaşevan neja brası dema ku temaşe bikin ûnê binerin ku karekî gelekî zahmete hewce vay ku ez bêjim karekî giran jî brasî me jî hewl da ku em vî karê bînin ser ekranên wê karkerên ku vî karê dikin jî her ro di nav vî karê de ne her ro piştî ku pazar radibe dikevin nav kolanê û paqijî dikin me jî hewl da ku em vî bername bînin ser ekranên wê heya bernameyek din dema xweş be.